Rêz û silav ez binî carek din ji we re êvarek ji êvarên baxçeyê Mihabadê dîsa ez bi bernameya Xemla Welat bi hunermendekî gelek gelek hêja re li pêşberî we me. Ew hunermendekî kurd e lê dema ku em navê wî bibîr tînin ewil carî stranekî wî yê bi navê Elfî de stranek tirkî tê bîra me. Îro ji bo ku ez li ser navê we hesab jê bipirsim me dawet kir ew jî me neşkinand hat. Behsa kê dikim Hozan Beşîr. Rêz û silav ez binîm. Xêr hatî. Rêz û silav ji me nav xêrê de bin. Çawa yî baş î? Sax bin spas baş im. Hûn jî baş in? Tişta min got tu tevlî fikra min bî tu hunermendekî kurd î lê dema ku dibên Hozan Beşîr Elfî da. Çima? Erê wila ew stran bi zêdetir ne bi tirka tenê bi kurda jî bi her kesî hat ecibandin ji ber wê. Tu baş î? Çawa diçe di van hemê pandemiyê de çi dikî çi nakî? Wellehî di vê dema pandemiyê de em li mal razayî ne. Ka karek me tune em li mal tiştek ji destê me tê em strana hîn dibin. Belê. Wexta îlham bê em çê dikin. Îlham tê di nav van derd û kula de? Welleh zor. Carna. Li ser navê xwe dixwazim ji te re tiştekî bêjim mamoste, ez heyranekî te yê pir mezin im yanî. Sax be, dilê we sax be. Bi rastî tu her sax bî. Kêfa min ji bereyê te re cuda tê. Kumê te ayrî xweş e. Tivinga te di destê te de. Hunermendek hebû ji tembûra xwe re digot tivinga min. Ne dûr e. Belê. Tivinga hunermenda û tembûr e. Ama ez ji wir de dest pê bikim. Çîroka kum tu dikarî ji bo me bêjî? Çima kum didî serê xwe? Kum wextekî ez dîs mêvanê televîzyonekê bûm. Belê. Televîzyonek herêmî. Belê. Ew çax li Amedê. Anka dengek muhalîf bû, anka hatiye girtin ew jî. Belê. Mîna gelek televîzyonên muhalîf. Di wê bernameyê de ew cîh sar bû. Yanî cihekî girtî bû lê zivistan bû. Belê. Ji ber sermamek xistibû serê xwe. Piştî bernameyê jî ez wexta bê kum digeriyam kesî min nas nedikir. Ana jî wisa ye. Erê, îcar me ji xwe kir îmajek. Yanî me got demekê em di bernameyê xwe de em kum têxin serê xwe û vê bernameyê derbixin wê kes min nas nekin. Ez ê rehet rehet ji xwe karibim bigerim. Yanî tiştekî me bi kum li ser sahneyê me xist serê xwe lê bê sahneyê me serê xwe derxist me xwe kamufle kir. Îdî bû nasnameya te ji hevdan wê Hozan Beşîr ewil wêneyê te wê bi kum tê berçavê însan. Kumek te tenê heye tu hema dişoyê viya didî serê xwe yan çend Na na sê çar hebe lê nikarim bêjim sê çar hebe dixwazin. Gelek kes dixwazin. Pir jî li te tê. Sax bin. Qel li ser şeşa televîzyonê bê kum tê dîtin heye temaşevanan? Ez difikirim ya tune ya kêm e. Em sürprizek wan bikin çawa dibe? Ez kum derxim. Yani An nîvî nîşanî me bide ka jora serê te. Em anka me porê xwe jî kum kiriye. Ez ê çêkim. Derxim. Derxe ka bira serê Hozan Beşîr bibînin. Belê. Li kîjan kamerê binerim? Ama li kîjan dinêre ew kamera hem der ew û ew. Têra xwe dîn. Mamosta awa jî gelek delal e. Zû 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 bigre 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 bira necem de. Saeta te xweş ez binî. Belê. Îcar çêbû çênebû nizanim gerek eynike bi zimanê kum jî heye. Gelekî xweş. Texmînî xistê xwe. Kum bûye nasnameya Hozan Beşîr. Ê tabî tu hunermendekî pir pir delalî min serî de henekekî kir min got bi elfî da bêguman ew jî stranekî pir pir xweş bû lê em ew stranê te yên Program erê. Di nav bername de heyranê Hozan Beşîr hatin û yê wêne bigirin. Ka derbasî walî bin. Hemû derbasî wa bide ez bikişînim. Tu jî here bide ez bikişînim. Hadi bir taşla bir sürü kuş. Erê. Hatine wêneyê Hozan Beşîr bikişînin. Rehet biskin û pir jî hez dikin. Mêrik Kurdî nizane belkî. Nizane. Aha. Fermo delal. Hele were, hûn kurmancî nizanin? Zazasınız. Tam Zazacı Bunlar bunlar Kavarlıdır. Bu bölge hepsi Kavar. Hadi, hadi cesur mübarek. Sürprize xweş bû. Ku insan ji meriv hez kin hêstekî çawa ye mamoste? Merak kêfxweş dibe yani û tiştek hûn karek hûn dikin, tiştek hûn diafirînin. Demek ki gihaşte merhalekê. Yani ecibandine. 12 13 salî ne lê haya wan ji te û ji muzîka te hene. Ew tiştekî xweş e. Yani demek ki emrê me hîn heye. Hunermendê evînê. Emrê me hunerê jî hîn heye. Tê pir ciwan e. Ew gedê bajêr bin mamoste. Gedê bajêr te dîl Diyarbekirê wisa dibêjin. Erê. Alîkî te jî wisa heye ji ber ku tu Amedî tu ji bo xwe jî. Erê çawa ez em ji Kala Baba li vir in. Belê. Yanî ew çand ji me ne dûr e û Tirkî jî dibêjin qirix. Qirix, şehîr çocuk ya. He. Felsefeyekî wî qirixbûnê heye lê dema bernameyê mixabin ji ber ku tune em nikarin li ser berfireh xeber bidin. Em ji te stranekî guhdar bikin ez bêm. Erê dibe. Tu çi kerem bikî ji bo min hîç ferq nake yek ji yekî xweştir e. Tamam. Bira bi kurdî be lê îro. Tamam. Gidîna gidîna dilê me dilê me gerane van gireka Gidîna gidîna dilê me gerane dilê me gerane van gereka Gedî bese bikî bese bikî la qerdî van eneka Mala bavê xirab xwe dirê weşe vekê var da bîgava mêvanê civatê zerme mika way gidî. Gidîna ez e kanatê pejna te me Gidîna malkê malan bavê te me Rojê parçê pursê nava valo guran Kilîta tifinga berdangê me namine te me Mala bavê xirasim heyanê êvarê Çavnê eryê çavnê eryê deryê mala bavê te me Gidîno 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 koma te me. Gidino eşame eşave da çaşerine gidino Gidino eşame eşave da çaşerine gidino Ere dînê de tu were ramûsaneke nefsa canê min kerem ke min qebûl e. Mala bavê kira û lezê gazî re bê alemê bikim bêjîm xaliko. Devra mirazê miraz xwazan bike mirazêm xelkê telî delal tewayî we gidîno. Gidîno ez qanatê pejna te me. Gidîno malkwe mala bavê te me. Rojê parçê pursê nava vala guran Kilîta tifinga berdangê me namelê te me Mala bavê xirasime heyanê êvarê Çavnê ergê dergê mala bavê te me Gidîno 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 koma te me. Wey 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 li jorê kê heye? Li jorê jî çêpka lê dixin temaşevanekî me heye ciwan diçin dixwazin xwe têkevin hundir mamoste siheta te xweş. Sağ ol here bin. Yanî bi tena serê xwe yî lê ji xeynî tembûra te em dibêjin qey orkestrayekî mezin hevalbendê bi te re dike û dengê te û lerza te tu çima wisa ji dil dibêjî mamoste? Ji bo kesê wiha dibêjin derdê wan ê pir giran hene û davêjin hundirê xwe loma ew qad hundirê xwe de dikelin. Ji bo te em ê çi bêjin? Carna heremek tu lê hatiye dunê, heremek tu li wir dijî û bûyerên ne bi serê ne bi serê te tenê. Gotina te tê dewam kî ez bênê ez çay ji me re tijî bikim. Ça te çawa be bira? Çaya min tune be jî dibe ez ve naxwim. Tu çay venaxwî? Na. Qehwe? Dibe, kahve dibe. Qehwe heta were bernameyê xilas be, ama ji bo xatirê çay. Dê berde. Bira çay xuya be, na çay naxwim. Çay naxwî. Tew. Ê tamam ez tijîkim bira çawa bê. Bira bisekine. Bi zor ez ê bisinî. Bira bisekine. Ferq nake. Bira çawa bisekine. Ji ber bi dem bisekine yan zelal bisekine mamoste. Ferq nake. Ferq nake. Baş e. Ji ber ê bisekine. E, Kerem ke ez benî tu bersiva xwe û dewam bike. Ew tişta E, min got e yanî heremek tu li wê heremê kîja heremê tu jiyan jiyan bûyî. Heremek tu lê dijî. Belê ez benî. Te dê ne bûyerên te tenê hatiye serê te, bûyerên derdorê jî îlm li ser te tesîrek çêdike yanî. Yanî çawa bêjim, carna derd û kelemê mirovên dora te jî ji be ji te re dibe derd, elem. Belê. Yani dibe Loma tu wisa ji hundir ji dilekî kûr dibêjî ez benî. Evet. Yanî kilamekî dengbêjî ancax ew qas xweş bê şîrovekirin. Saeta te xweş be. Hozan Beşîr tarza te tarzekî xwerû ye. Tarzekî pir pir ecêb û xweş e. Di dinyayê de mînakê te hene yan jî di vî welatê me kesê ku stayla te staylekî hin ew e, staylekî alternatîf e di heman demî de. Tu kilamê dengbêjî bi xwe li gor xwe şîrove dikî, yê arabeskê li gor xwe şîrove dikî, popê li gor xwe şîrove dikî lê tahmekî pir cuda. Çi ye ev? Yani ji ber ji ber te hinkî anî ziman ez kirim bêjim. Belkî mesela Dewlemendiyek yani dewlemendiyek çawa bêjim ji bo me mesela derfet bûye derfetek. Belkî hinek tedî ji alê Xwedê mesela tiştekî xwezayî ye lê hinek tiştê jî me kiriye ser. Belê. Mesela me him stranên dengbêjî godarî kiriye heta îro û muzîka em dibêjin mesela modern. Dengbêjê kêjan herêmî? Bi zêdeyî Êrîvan. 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 Mesela Şeroyê Biro, Gulîzara Ettar. Belê. Lê hema bêje ew hunermendên radyo Êrîvan mesela. Yê navdar yê ku em dizanin her kes dizane belê. Yani ez gelek xwe nêzê wa dibînim bi zêdeyî. Mesela gorî dengbêjên Serhedê mesela Ew nêzîktir tên ji min re. Belê. Ez benê em ji te tişkî din godar bikin. Dibe. Hema tu kerem ke dîsa. Yanî ez bêjim qey ku ez bêjim mamoste tu dikarî filan stanê bixwînî weke ku ez li te neheqî bikim. Çunkî her berhemekî te ji hev hêjatir e. Kerem ke ez bikim. Bê xemla xwe tu wek zînî şepal û şeng û şêrînî ji dozê re tu dibînî. Bêvîdara xwe pirindî bi rûyê fûş şeker xwendî deverê da hunermendî. Bêvîdara xwe pirindî bi rûyê fûş şeker xwendî deverê da hunermendî. Ji min can û cigir kuştin, dil û mêla bi em miştin, yeşîl û mir û kuştin, çi ye ev jîna berbatî? Ji min can û cigir kuştin, dil û mêla bi em miştin, tu ji tîr û mir û kuştin, çi ye ev jîna berbatî? Tu wetî nav şerîna min evîn û xan revîna min were gişke bîrîne min. Bi xela xwe tu wek zînî şefal û şeng û şêrînî ji dozera tu dirbînî. Bese ey dilber û gawirîne barîne li min amir te can û cer kirina gir. Bese ey dilber û gawirîne barîne li min amir te can û cer kirina gir. Xerabatım mun meyxane Me meyda Ahmede xane Cizîrî tê kirî fincan Ji kuzu û kupindatı. Hatim wê mexan Memeda Ahmede Xan Cizîrî têkir fincanê Ji kuzu û kopembate Tu wetî nav şêrîna min evîn û xewn revîna min were geşke bîrînê min. Vê xemla xwe tu wek zînî şepal û şeng û şêrînî ji dozê ra tu durbînî. Mamoste, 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 hozan bêşir, mamoste, stranbêj, dengbêj, hunermend. Çi bêjim ji te re? Maliya be. Zor zor spas. Spas ji me. Orta havînê kumê te serê te de ez binî, tivinga te li milê te. Ê kum serê min de. Te nav û dilê me anî xwarê wellahî. Kum serê min de erê tiştekî min li xwe kiriye ew ke. Erê. Tiştekî zirav e tiştekî xênik e. Ka ê te. Kum bûyî. Yê min jî mamoste. Ê te mîna zivistanê. Yê min ev e. Yê min jî staylek me ye. Ku ev nebe ez dikarim xeber dim mamoste. Yê min jî yê Hozan Beşîr berey we yê min jî. Ji îro şûnde ez ê ji bernameyê xwe bi viya çêkim. Çima kumê Hozan Beşîr e bira yê min jî ev e. Mamoste eva tenik e jê re dibêjin demsalî, mevsimlik. Ji bo kamufle bin. Carna sûk mûkî însan me dibînin nas dikin ji bo ku me nas nekin em xwe ew dikin. Heyran ez pir şanaz im ku tu îro te vî hewşehanê bo dengê xwe bi hunera xwe xweş kir. Mamoste ez spasiya te dikim. Spas ji me. Vî defterê ji bo bîranîna roja îro hûn ê çend fikr û ramanê xwe binivîsin. Ez adaynim vira. Temam dibe. Lê beriya wî ez dixwazim bernama xwe bi stranekî beriya Eydê Eleyn aleyküm selam ser çava dîsa mêvan hatin îro bernama min ka werin valî werin xwe bidim valî deqekî werin valî a werin valî em ê wêne bikişin tu jî were xortê delal hezkiriyê te ne mamoste wan Ser hev hatin yekî min re wêne nekişand tev hozan beşir. Bi jî bikişîne. Bi min re bikişîne. Xeyîdî me. A bir da werin, bir da werin, bir kamera werin. Mêrik aciz bû. Hûn bi xêr hatine. Çan hewe ji we der. Hûn baş in, silamet in. Bi stranekê em xatirê xwe ji we dixwazin, bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de. Fermo ez bibîm. Çeme çeme li Ehmed Beg çemkê Zaxokê Çeme çeme zi qurbano çemkê Zaxokê Zeryel gundê me li Ehmed Beg meşan Dihokê Zeryel gundê me zi qurbano meşan Dihokê.